Berê temaşevanê me em îro li bajarê Hesekê ne li gel nivîskarekî ku ewqasî xizmeta wêjeya Kurdî kiriye, gelek berhemên giranbuha zêdetirî 30 salan her xizmeta xwe, kar û xebata xwe ji bo wêjeya Kurdî pêşkêşî gelê Kurd kiriye. Di nava wan xebatê wî herî dewlemend de derhênerê şano ye, gelek nivîsên şano yên bedew daye nivîsandin, di heman demê de sirûdên zaroka jî hatiye amadekirin, di nav de jî gelek helbestên Kurdî jî nivîsandine. Ji bo ku em kar û xebatê wî bi temaşevanên xwe re parve bikin, Mamosta Emran Yûsif îro bi me re hazir e û mêvanê xeleka me ye. Berê her tiştî tu bi xêr hatî mamoste. Serçavê me û dema we û dema temaşevanê we hemû bi xêr û xweşî. Sax be, em spas dikin te dema xwe veqetand mamoste. Spas û xweşî. Sax be. Baş e mamosta Emran, Tu ne di warê xebatekî em bibêjin şano tenê de nivîsa sûrdê zaroka, di heman demê de helbest û cana nivîsên wêjeyî jî derdikevin pêşberî. Diyar e ku gelekî te serê xwe di warê wêjeya kurdî de hemû beşê wê êşandiye. Ez dixwazim we yekem pirs wisa bikim ku ji bo temaşevan bêtir têkim. Gelo mamosta Emran kengî dest bi nivîsa helbest bi nivîsa şano daye destpêkirin? Bi rastî hezkirina hunerê bi giştî û a wêjeyê bi taybetî di temenekî gelekî biçûk de li cem min çêbû. Destpêkê min ji muzîkê hez dikir, zaroktiya xwe de min li tembûrê jî dixist. Min ji warê hunerê jî wênesazî, resim, min ji wê jî hez kir. Ji xwe dawî Piştî wê me ew xwendina me ew bû, ez bûm mamosteyê wênesaziyê û wêje bi giştî jî ji xwe huner em zanin giş bi hev girêdayî, girêdayî bedewbûnê yê, girêdayî afirandinê yê. Di temenekî gelekî biçûk de min hewldanê nivîsê kirin, helbest nivîsandin, çîrok nivîsandin. Ji wê çaxê de ez dibêm belkî temenê min dora 15 sala bû. Em wê çaxê em fêrî zimanê kurdî bûn wek nivîsandin û xwendin jî û me pirtûkê ê dîwanên Cezîrî, Xanî, Cegerxwîn me bêtir evana jî xwendin. Em baş bi wan bandor bûn. Ev kultura me nî heyî, ev wek dibê wêjeya me nî nivîskî a hebû wê çaxê. Û min hewldanê nivîsandinê ji wê çaxê dikirin. Destpêkê min hinek helbest û kurteçîrok nivîsandin. Hin bi hin şano bêtir bala min kişand.